Temaşevanên hêja ev trêneke gelekî bilez e. Em ji Beijing yanî ji Pekîn diçine Şanghayê. Mesafeta di navbera Beijing û Şanghayê de 1200 kîlometre ye. Lê ji xwe re hesab bikin em di 4 saet û 20 deqan de xwe dikin yanî saetê 350 kîlometran diçe. Min hesab kir eger em ji Kurdistanê werin Pekîn mesafeta Kurdistanê heta Pekîn 6200 kîlometre ye. Em ê nêzîkî 20 saetan de qut bikin. Vê trêna gelekî bilez. Yek ji trênên gelekî bilez li dinyayê tê hesibandin. Gelek paqij e. Min bala xwe daye yanî ew qas ez li Ewropa li trênan siwar bûme min tu trênek weke vê bi rastî paqij nedîtiye. Erdê wê dişon erd. Erdê.